بله تماشاوان و گودارین هجا برنامه میوانکم مجارک دمکی من بردا بیش برکو 13 ماه ام هاتن گرتن جبران نشاری جنشاری من نبردای نهام دیسا بردام بکن دسریدن خوازن به حوال خوی روزنامه‌گر محمد دروشره سر روش روزنامه‌گری بتایبتی اروپای روزنامه‌گری کردچوی استانگیل سرچنه هر وها لولت روزنامه‌گری کردی چوی استانگیل سروی چوی دور چوا تماشا کن آج دنگی واج دور چقاسی الولات تی بلاب کن مثلا بمجاری باخم برز محمد خیراتنه بخیر دبی هم چون باشن بیدارم هم باشن ام قالك سپاس کن از الشخص تاد همي حوالين كوهاتكم قرتن وهاتن بردان از وانا حميان دبيون در باسيبه بجا عقوبات لسر حوالين جالك سابي سپاس سريع يعني دمين داوود لولد انجيل تركيا روزنامه‌گر تين گرتن و تين جزا کردن انجيل دور دهكمان دوستين بكرن پشتی کتیم بردان جدی سازشن مالبات وان دپرسن کال مالین نل مالینه yani bu şekilde şereki taybet angu şereki deruni servante meşandın. Lider bir olan ki roznamegeni kutnivisi'nin ser medya dijital angul platformuyla balafkırne van nivisiyanten aslan kırın. Amerika ser bağ yani hun ijder ve çoğu binin aslangil velat çoğu lider ve çoğu mümkün çardiri khumar parkın. مرود دکاوی بجا یا اصلا چاپمنیا کرد دست به دماغ و دست به وشانی کر و ور مرود دکاره بجا یعنی بتایبتی دست به کا یعنی دما روزنامه کردستانی دست وشانی کر حتی ها بتایبتی سال نوتی و ور مرود دکاره بجا کو تو دمی لسر چاپمنیا کرد مدیا کرد اصلنگی زرد ظلم زورداری bütün kim ne bu dem rebaz dugare dem hene kimlerin dugare hene rebaz dugare ve veli mrod karabeje ku gişti kim ne bune bu taybeti ji işte hun bu lüve derine li Bakurê Kurdistanê ne dibînin ku rast hun rast êrişên fizîkî tên bin çapkirin tên girtin hêjî gelek hevalên me yên niha girtîne Bakurê Kurdistanê li Tirkiye jî her dîsa wisa li Başûrê Kurdistanê mesela beriya çend rojan tevî ku li Bakurê li Başûrê Kurdistanê li Iraqê heyekê bêjin ne qedexeye li gorî qanûnê Başûrê Kurdistanê li gorî qanûnê Iraqê jî ne qedexeye lê belê ji ber têkiliyên bi peyekê re li Başûrê Kurdistanê rojan van tên girtin yani bi ساعت برده yani براستی ای بو شرمکه مزن امبجن اوجبو باشور کردستانیه باکور کردستانی دیسا aynıyalı Rojava Kurdistan hem de binin ku Rojava rasti erişen çeteyin daşetin çeteyin devlet atırktin le şengali havalime disa husa le Rojava Kurdistan tedneri şu Rojava Kurdistan'ı yer devlet her bizde zaten kul serçapamani hena le Rojava Kurdistan'ı yani hemi de varam rod karabe ku hene eğer مرۆڤ لە ئەوروپایش بنێرە یان لە ئەوروپایەژی ji destpêka em bêjin destpêkirina derve rojnameya çapemeniya Kurd ji bo demê jî êrişe nav taybetî mesela destpêkirina televizyonên Kurd em dizan operasyona Sputnik dibêjin avêtin ser mettevî piştî wê jiyên roj tevî heta niha jî zor zehmetî mirov dikare bêje ku li ser çapemeniya Kurd hene rê û rêbaz bûgerin jî lê her pêvajo derbasî bir gorî pêvajoyan jî rêbazên tundiyê rêbazên zextan diguherîne wênat bînin niha jî dema niha jî em dinarin bi rêbazên cuda yani hûn van rêbazên yani armacî yek ama rêbaz tên guhertin dûr de li alîkî jî pêvajoya Ewropayê dixwazin têkevin Ewropayê lê dîsa jî dixwazin çapemeniya Kurd bêdeng bikin çima dibêkê ısrar dikin tenha li çavkaniya zext û êrîşan yek e yani her çiqas behsa guhertina rê û rêbazan kirin lê hem li Başûrê Kurdistanê hem em bêjin li Rojavayê Kurdistanê li Tirkiye li Ewropayê jî çavkaniya zextên li hemberî çapemeniya Kurd dewleta Tirk e yani
اگر امش اگر شنگالی روزنامه وان تین کشتن روزنامه کرد روزنامه وان تین کشتن اگر باکور روزنامه وان تین کردن ترکیه و اروپا روزنامه وان کرد لطباعی جانی دام کردن اصلا شاف کنیا و یک اوجی دولت ترکیه یعنی تو فازه دنگی گله کرد ببرد تو فازه دنگی دنیا کرد برکو yani çapemenya kur rojama vani kurt strateji berdevkiya berdevkiya tekoşina azadiya gelê Kurd dikin yani ji vanên din cudatır ne tenê ku rastiyan dinivîsînin ne tenê ku em bêjin pirs û pirskirêkên ku li welatê xwe dinivîsin an demê berdevkiya tekoşina azadiya gelê xwe dikin her de yekê dibin hedef. اینها یعنی وجه عن زمان دمن داوید بتایبەتی لە ڕۆژەوا چەند ڕۆژ بەرێ عێریشی ماشینەیە ژین تیوی کردن و ئاژوکارێ ژیانە خۆشدەستا و نوچێگیهانێکی بریندار بوو دیسا چەند مەهبەرێ لە سلێمانیە نوچێگیهانە کورد ڕۆژنامەگەر دیسا لێکۆلینەر و نویسکار ناگیهان ئەقەرسەل ژیانە خۆشدەستا لە عێریشی واندێ چەند ساڵ بەرێ دیسا دەنیز فرات لە مەخمورێ هەروەها نوژیان ئەرهان لە شەنگالێ وەجه عن زمان yani em dibînin ku rojnamegerê Kurd dema ku ser mesela Kurd sekin û rasiyetî zman li Ewropayê li başûr li bakur rojhilat û rojava ferq nake. Divê elde saziyên hûn li Ewropayê û belkî hûnayên girtin nayê biçavkirin lê belê nivîsê we parvekirinê we tiştê hûn dinivîsin tên astenkirin saziyên navdewletî yên rojnamegeran çawar vêkêdinêrin an jî hemberî vêkê xibatek wan çawa heye yan jî hûn ji bona vêkê çi dikin vê bêjin mesela platformên medya dijîtal hene yani li Ewropayê berê zextên li ser çapemeniya Kurd rojnamevanên Kurd biriya dewleta Tirk ji bo ku televizyonên me bidin girtin herî daw işte li hemberî Rojtevî wê çaxê medya dijîtal zêde tune û ne aktif bû ji bo ku Rojtevî bidin girtin bi milyon dolaran pere xerc kirin û ji bo ku rojnamevanên Kurd bêdeng bikin. Tabii bi ser neketin dibe ku te hin televizyon girtin lê belê rojnamevanên Kurd bi awayekî bihêz ew wezîfeya xwe ew berpirsyariya xwe ew berdevkiya tevgera azadiya gelê Kurd domandin. Mesela sala 2012 dehan û pê ve mirov dikar bêje ku yedî dema medya dijîtal kete devrê hinekî rê û rêbaz jî guherîn mesela taybetî jî em işte Twitter, Facebook, Instagram taybetî jî Twitter û Facebook yani rojnamevanên Kurd wana aktif bikartînin aktif bikar da anîn û bi vê yekê jî em bêjin jî pirin herwan herê bi qasî televizyonan bi qasî rojname heta mirov dikare bêje ku ji televizyonan bi rojnameyan zêdetir deng ve dan bandor ve dikin lewma jî em bêjin li hemberî vana jî ketin nava tevgerê yani çi kirin işte bi şîrketên xwediyên van şîrketan bi rêveberiyên van şîrketan re ketin nava tevgerê şî ku nêrî ku dikarin vana bikin bi milyon dolaran pere pêşkeşî vana kirin bi pereyan hewdan bikin niha jî em dinêrin ku hê jî aynı rêbaz tê meşandin. Wekî mîna mesela li hemberî ew medyayê dijîtal ên mezin işte ew Twitter navê wê niha X platforma X'ê ya işte Facebook mesela di nava wana diyê herî pêşengiya dike zexta dike li gorî bêje qanûnên Tirkiye tev digere jî mesela Facebook e yani carekî mesela wêne kişandibû wêne qedexe kiribû ya min digot Allah wêne çima qedexe kir dûre min êrî ku yani min baxşê kişandiye frengî hene li pêşî kulîlka berbiroş heye yani ji wê wek kesk sor zer dîtine qedexe kirine mesela li vir de çi ye yani ew medyayên platformên medya dijîtal ji qanûnên xwe prensîbên xwe pîvanên xwe zêdetir em dibînin ku rê û rêbazên prensîbên Tirkiye esas dikirin. Mesela van demên dawiyê de em dinêrin çi dikin yani ew pereyan didin. Perekî pir zêde didin. Bu wan reklaman pere didin bêje ku ya tamam em bidin bana mesela nava vê 10 rojên dawiyê de işte mesela mînaka bidim. Mesela di nava 10 rojên dawiyê de gelek heval ez jî di nav de
ينمح هميان حسب ما هميان تركيا وباكوري كردستان أصلا كرن مثلا روج نيوز آنها تلفزيون رونایی یسترکوی گلک چاپمنی آزاد خبر کان چاپمنی آزاد و دزگین چاپمنی آزاد لترکیه عاتم قاده خکرن بتایبەتی جێک و تێن شۆپاتن تێن گۆدارکردن ئەو دەرانە تێن قەدەخەکردن وسا طبعا او اما لبي داري مساله اوه يعني ت ام بيجن اگر لدجي بلاتفورم لدجي قانوني نانا تيبا وحساب تمامي ورا قرتن بله كوري لدجي ام بيجن كيفان اشتا تويتر فيسبوك وميديا ديجيتال بن ورن قرتن جبوك تدا سوج يعني سوج نانا تيتنا سوج كل تركيا ياجي اوروبا امجي از باشقاما لغوري قانوني اوروبا يجي باشقا يجي لغوري كيفان تويتر يجي فيسبوك يجي تشتكي دكم نسوج الرمان آزادی پیوست چرچوبه آزادی رمان دارم جبوك نقد خنا دبجة تركيا شد بيت تمام راسته او لغوري بيواني ولغوري بيواني نامنتوي روزنامه قاريه او تبديكر قانوني نامنتوي بيناكن ل جام من لغوري قانوني من قد خنا لو ماشي يعني سيد تويتر فيسبوك دوساكو بيواني بيواني نامنت اساس بگرن بشن بيواني تركيا اساس دگرن اصلا دكن يعني شو اصلا تمامي قدر تاني بيجي كل تركيا ونايدي تاني باكوري كردستان نايدي يعني دبر الدنيا الجهان عميل تدي او جي اساس جاليه كجي يعني دبي işte para جبوكو para دولة تركيا امكان وانا امكان دولة جبو بدن چاپمنیا کرد بکارتین رو کارا و بیجه بله نها ev hewldanên Türkiye yani em dibînin ku welatên derve jî ji ber ku hemû dewletin û berjewendiya wan li aliyekî digihêjin hev li hemberî hevdû zêde zagonê hevdû bin pê nakin yani zagonê xwe bin pê dikin divir de çi qas digihe encamê û em lê nerin bi taybetî salên dawî de gelek rojnameger diçin Ewropayê jî bandora vanar serveyekî heye an tuneye an jî rojnamegerê ku diçin Ewropayê dîsa rojnamegeriyê dikin an nakin divir de hûn vê tabloyê çawaşûra bikin. Ya bir dukara yani em bejin Pirani yani gele kesên ku Türkiye li Bakurê Kurdistanê rojnamevanî kiriye tên li vê derê em bejin Ewropayê rojnamevaniyê ku dikin hene ve her kesî wê imkanê nabîne yani her kesî işte karibin televizyondan radyodan da rojnameyan da bixebtin yani ji bo her kesî ew imkan tune tabii divê mirov vê bibîne ew jî imkanên heye jî işte medya platform medya dijitalin dikin lê belê yani dema ku işte ji welê dûrbî ji pirsgehêkan dûrbî ji gel dûrbî nikarî rojnamevaniyê jî bikî yani ji çavkaniyê dûr yani ferqa me çiye ferqa me em bêjin yê çapemeniya azad dixebtin em di nava gel de ne di nava pirsgehêkan de her roj em bêjin Bakurê Kurdistanê bikire Rojavayê Kurdistan Rojhilatê Kurdistan çi qewme rojane em bêjin em dişopînin di nava wê de ne yani kesên ku ne di nav qaziyên çapemeniyê de bin pir zêde ew derfet çê nabin gelek ji wana em bêjin berdin ya jî tenê nivîsan dinivîsin hewl didin pirtûkan binivîsinin yani mirov dikare bêje ku qismekî wana dûr dikevin ji rojnamevaniyê lê ew yên giştî ama mirov dikare bêje ku beşeke mezin a yên kesên ku di çapemeniya azad dixebtin çapemeniya Kurd dixebtin mirov dikare bêje ku ew tê dema derdikevin Ewropa tên Ewropayê jî vê derê wê rojnamevaniya xwe domînin ji bilî îstisnayan biqas nas dikin mesela gelek ji sedî not zêdetir rê wan kesan di vê derê jî wê rojnamevaniya xwe didomînin ji xwe gava din dema got her tişt dugara rê û rêbaz dugare mesela yek ji rêbaza ku navgerîne jî berxwedana rojnamevanên Kurd ya jî biryardariya rojnamevanên Kurd a li emerî van zilm û zordariyan e yani li Bakurê Kurdistanê jî li em bêjin li Tirkiye jî li Ewropayê li dervê welêt jî dîsa jî rojnamevanên Kurd xebatkarên çapemeniya azad keskerên çapemeniya azad mesela her ayî xebatên xwe didomînin hewl didin ku yani hem rojnamevaniyê bikin hem pirs û pirsgehêkên gelê xwe ragihînin cîhanê di heman demê jî
berdevkiya çapemeniya azada berdevkiya tevger azadiya Kurd dikin. Yani eğer îro em bêjin ew Kurd taybetî di şeş şoreşa Rojava de eğer li cîhanê tê nasîn vê de keda herî mezin em bêjin yê çapemeniya azad e kedkarên çapemeniya azad in yani ew ê li Kobanê li Şengalê işte gavadin me behs kir yani li wê derê heval rastiyêşan hatin şehîd ketin ciwana çê seqetman gazîne niha yani ew çi ew jî ferqa çapemeniya Kurd a ji rojnamavanên dinîşande yani hem mirov dikare bêje ku sedî notê çapemeniya Kurd wekî nûçeganên şer dibêjin ya muqabîlên şer yani wekî nûçeganê Bena başer de vî karî dikin belê. ev ji zabmetîna avaşîn bir rojnamavan naçe wê derê yên Belê. rojnamanê wê derê Yê ku diçe jî gerek an li gorî wan weşanê bike, ku li gorî wan weşanê bike jî destûr nadin ku biçin wê derê bibînin çavdêrî bikin. Erê mesela ha wê derê bombeyên çê bikartînin taxtîk nükleer bikartînin bombeyên gazê bikartînin çekên kîmyewî bikartînin ha ew çekên kîmyewîyê ku li wê derê tê bikaranîn bi saya çapemeniya azad kedkarên çapemeniya azad li tevaya cîhanê tê belavkirin ew sûc şerin dikevin der çerçeveya sûcên şer ji bo ku ew sûcên şer ên dewleta sûcên hayê radixin berçavin bo li hember çapemeniya Kurd hedef bige em bêjin diçe beriya çend rojan wesayeta evalên jin tevî hedef yani ew ji ber vê mesela piranî mesela bombe taxtîk nükleer herî dawî mesela beriya rojek beriya hesabê min mesela li Tirkiye Bakurê Kurdistanê were astenkirin mesela ew bombeya çine li ser wê tişekî nivîsî û par bû ver ku tu dema divê bombeyên taxtîk nükleer gelek kesên ku nizanin dibêjin ew nükleer işte te davêjî çeyê ji holê rakirin mesela cuda ne yani bombeyên taxtîk nükleer çine armanca wan çiye dikemin çi çerçeveyê mesela ew ser rojek piştî wê hesab li Bakurê Kurdistan û Tirkiye hate astenkirin yani ew jî tesadüfin yani bu Yani mirov dikar bêje. Mirov dikar bêje li kul bê bila bibe û kengî dibê bila bibe. Dema ku rojnamegerek rastiyê bên ziman ew rojnameger tê astenkirin. Nûçeyî tên astenkirin. Ew herem lê tê qedexekirin. Pekî niha baş e dema ku politika çil bê bila bibe, zext û tundî li ser çil bê bila bibe. Gelek ku rojnameger di rastiyê de israr bikin. Ez bawer dikim ev politika wan piştî demekî encam nagir. Wê paş bike. Mînak em sêzde meha girtin em dî saatin berdan dîsa me karê xwe berdewam kir. Me ji xwe dedagihê jî ew peyam da. Li jî min falan sekirin yani hundir jî rojnamevanî kir yani tiştên ku li wê derê qewmîne tiştên ku li girtîgehê çi dibin yani bi saya nameyên we bi saya nivîsên we bi saya tiştên ku we ji hundir şandibûn me em fêr bûn yani li girtîgehan çi di qewme jî dîsa bi saya wan hevalan bûn yani Pirsameyê dawî em vê binirxînin. Yani dibir de saziyên rojnamegeran, saziyên çapemeniyê çil başûr dibe, çil bakur dibe. Yên sendikayên Türkiye ê rojnamegeran, cemiyetên Türkiye ê rojnamegeran, her wiha rojnamegerên sînorî nas, sendikayê wan li hemberî vê lazim e çawa tevgere. An jî erka xwe pêk dînin, pêk nayînin, çok az pêk dînin. Yani yê Tirkiye û yani tê zanîn hinek ji wan dengê xwe derdixin hinek ew didin dengê xwe derxin ez ji wan zêdetir ez mînaka çavdêriyên xwe li Ewropa bêjim taybetî mesela Belçîka ez gelek caran bi yektiya rojnamevanên Belçîka saziya rojnamevanên Flaman ya beşeka Belçîkayê dîsa saziya rojnamevanên Valon, beşa Fransî, Federasyona Rojnamevanên Navneteweyî, Federasyona Rojnameyên Ewropa, bi vanan re gelek caran bi wan re hevdîtin pêkanîne, ji wan re nivîsandine, wana bersiv min. Mesela şêwirmendê hukukê yê yektiya rojnamevanên Belçîkayê bi Twitterê re ketibû têkiliyê beriya niha du salan. Mesela rêveberê wê demê rêveberê Twitterê aynî ji çêre şêwirmendê yektiya rojnamevan vê dibê ya dibe wela hûn rast dibêjin tiştê ku hûn dibêjin rast e li Tirkiye astengî pêk din lê dibêje ku ez vê dibêjim lê dibêje ne ji bo nivîsandinê ne ji bo çê dibêje ku Tirkiye îşteha
platform medya dijital veje dikat ew qasî kurî بله dibînin neçar dibînin ku çavê xwe bigirin hesabê hin kesan bigirin yani بله yani Avrupa jî yani piranî dibînin dibêjin yani rewşa çapemeniyê rewşa rojnamavanan li Tirkiye çawa falan yani ew jî hewl didin çêbikin lê divê mirov vê jî bibîne yani زخت سروان شيء belki aybe belki mirov şer mirov bêje Tirkiye ew bi derfetên xwe yê avroyê li ser van saziyan jî bikartîne yani mixabin yani saziyên rojnamavanan parêzvanên rojnamavanan divê wana bikin lê bi rê û rêbazên cûr becûr li ser wana jî çêyan dikin û bandorê dikin hewl didin biriya wana بله dengê me kêm bikin lê mirov dikare bêje ku di nava wan saziyan her çiqas çend kesên wisa pey menfetên berjeveniyên şexsî hebin jî lê di nava wan jî rojnamavanên xwedî hene ku rastî ji li gorî pîvan rojnamavayên derdikevin hewl didin ku bibin dengê me dostaniya me dikin hewl didin bibin dengê me di nava wan jî ew jî nekevin divê mirov wan jî bibîne. بله ام گلک سپاس کن برای محمد دروش Baskwaş qevet be silav rês. گلک سوابی سپاس بله تماشای وان و گودار هجا ما هول دا کو هنک لسر چاپمنیا کورد زخت کو لسر چاپمنیا کورد پیش کبن چیل اروپا دبی چیل باشور چیل روجاوا چیل باکور روجرا دبی ام دینی کو لکود به بلا به دما کو روجا مگری کورد آجی بگشتی روجا مگرک راسیت این زمان هول دو خو بگین راسیت ارسن کرن آن راست تی ارسن کرن آجی بریا مدیا دیجیتال هولزانی تی ارسن کرن اف جی ام دینی کو پولیتیک تایبت سر روجا مگران تماشاند لیلا علی نجی برخوردانك كو تغيير آزادي هزا خودگری جی هيا و اف برخوردانا روزنامه‌گران جی نشان دکو روزنامه‌گریه گردونی و انجام کرد بگیره و اف یک جی ایرو د پراتیکا روزنامه‌گری کرد هم دبینن هر کدومچه هم د مدیا سانال ده هم جی دقیقا گشتی ده برخوردانا وان سکنوان و هیوی دمه ام گل اکسپاس کن تمام خوش